Eve derencamê karesata Şengalê ye demê hezaran dayik û bab hatine kuştin û bê serûşînkirin û ev zaroke li paş xwe hêlayne. Ev zaroke di bê dayik û bab in û di karesata Şengalê de deybabên xwe ji dest dayne û hindek ji wan yadgarî û dîmenên nexweş yên fermanê heta noke li ber çavên wan e. Em 3 8 2014 ketin destê DAIŞ de, em salekî û heşt meha destê DAIŞ de man. Piştî ji destê DAIŞ derketîm sal me mara civîn gelekî ji me re diqencîn tişta hemû girtine me riyadê, yoga, neşata, nesayîhe, tewîya, el'aba. Me vê derê halim gelekî xweş e û rojane şîreta û şîreta û mosîqa û resmî û iPad her wesa her rojane rojane dene me û spêdê wextê me ji xew saet heşt me ji xew radibin em dest û çavê xwe şûn çin têşta me hazir e û em têne qe'ê her wisa dîsa riyada wan bin û her wesa me me sê dayikê li malê de heyîn gelek harîkariya me dikin. Rêkxirawa Civîn bo Geşepêdana Civakî ku senterê wê li Komalgeha Şarya ye û bi harîkariya xêrxazekê Êzdî rabûyne vekirina cihekê taybet bo evan zarokan û di heman dem de karekê cidî dikin da ku dîmenên karesata Şengalê li ber çavên evan zarokan nehêlin û ew bîr û bawerên tundrew ewên DAIŞ di naxê wan de durist kirîn nehêlin. Di nava vê mala civîn ya xêrxwaz ya bêsemyanan de heta niho me nêzîkî 300 zarokî wê hey. Me 30 zarok bi şêwê berdewam li nav mala civîn mînit û ew êdî me projekê dî heye dibêjinê projê îndîmacê. Em radîn pêşkêşkirina xizmetê bo wan zaroka. Ê di nava mala civîn de em werdigirîn li dîf mercit ji 5 salî heta 13 salî. Rastî ev zarokê ku tête mala civîn wextê destpêkê tête mala civîn Yanî barê wî derûnî hindiyê baş nîne. Me jî wekî gotî me beşê tên, me mamostayê tên beşa vegirêdane heyn. Beşê nefsî me heye, me beşê sihiyê heye û me beşê îndîmacê jî heye. Yanî wextê zarok tête vê derê ji nû di beşê nefsî de me mamostaya tên herêk bi karê xwe radibin. Di beşê tenduristî jî de me mamostaya tên ew bi karê tenduristî radibin. Yê îndîmacê jî bi karê xwe radibin. Yanî heta vî zarokê em ji wê bîyê tîne derê tîne ser bîa Ya nûka em tê de em çekê pê vediwestîn bi rastî. Derencamê karesata Şengalê bi gorey amarên fermî zêdetirî 2700 zarok bûyne êtîm û bi hezaran êxsîr bûyne destên çekdarên DAIŞ de. Lewma nûke senterên wesa dihêne vekirin ku ev zarokên bêsemyan perwerde ken û dîr bêxin ji hizrên tundrew. Kawa Omer Dengê Emrîka. Deşta Musil.